چونا شام شەوەکە تاڕ و ڕەش عەزمان پڕ بلند ji ber mewenda dibûn şar û gund otomobîlek reş şepal û çeleng qadê li pey xwe dihêlî bêdeng serê xwe daye sînga vî bayî reşê dişkînî ji ber ronahî şosake hilûs wek mearekî reş otomobîla me li ser diçe xweş bexçakî pir xweş kete rêya me mijiyekî pirsî got ev der şam e li min vegerand her wekû mizgîn belê ev şam e şama pir şêrîn li me ronî bû ronîke pir geş zorê dabû wê şeva tar û reş em ketin bajêr otêlek mezin em lê hêwirîn xweş lê raketin spîde rabûm ser çavê xweşişt dane destê xwe kitêb û nivişt ez çûm taxa jor xortekî xursî bersiva min da li kê dipirsî min divê herim cem xwediyê hewar kete pêşiya min rêçek xwar û mar wî dey li min kir got ho ez benî ev xana mezin lê qata binî destê xwe deyne ser zîl û zengil wê dengek jê bê wek dengê bilbil gava min lê da zû dergeve bû lawikek derket ser û çav û rû bi min da zanîn ku gelek jîr e lewra min zanî ev torin mîr e min got cemşîdo bavê te kanî got werkeremke rûnê li banî bi paş vebezî da bavo mizgîn mêvanek me hat rengê cegerxwîn destê min hejand wî kalê şepal tu xweş xweş hatî mêvanê delal em tev rûniştin kir pirsa welat delavê hirmiz ta mûş û xelat min lê vegerand bin destê neyar ronik ji çavan bi lez hatin xwar ez lê dinerim dil mest û birîn mala te nava dinya derewîn gelo ev kî ye ez lê dinerim ev çi dibêjî guh lê didêrim ev nêçîrvanê zozanê keper îro dişkêne axîn û keser qeytê bîra wî şarê cizîrê al û tac û text tev têne bîrê ji dest derketin ev gund û bajar îro li şamê jar û birîndar ew mîrê mezin bi tîp û bi gêş îro li şamê wa bûye derwêş sed tifûlê te ey dinya rû reş tu kes bi royê te nabî dilxweş berê xwe da min bersiva min da çi tê bîra te seydayê kurda metirse êdî nema dimirin pir hindik maye em ê welat bigirin wan demên borî ji guh xwe bavê rengê kevnare êdî me navê şalek te çêkir bi xam û xetê pir xweş dibênim li bejna me tê paşê derketim çapxana hewar rêçek dûr dirêj nexweş û pir sar me derî vekir em ketin zindan te digot qey bi xwe bûye Kurdistan kalê serspî kete ser kursî şefqa xwedanî ji min dipirsî seyda binêre ev der çawa ye min got qey weke mala Kurda ye bi ken û rûgeş serê xwedanî got belê rast e te tê deranî lê pir dijwar e bi tîpên Kurdî du xortên ereb bûne şagirtî ez mame li Şam sê meh zivistan heta bi zorê me çêkir dîwan hin xortên Kurda hin mîr û axa alî min kirin mala wan ava sermayê min tev derd û xem e cegerxwîn netirs ev dinya dem e